Mistek jiyan dixwazim. Çîrok Çiya Mazî. Xwendin Emîn Aqsu. Di gund de wî tenê çerçîtî dikir û li gundên dora xwe alav, pêlîstikên zarokan û çerez digerand. Rewşa wî û malbata wî jî wekî mirovên gund ne pir baş bû. Aboriya xwe û zarokên xwe dikarîbû bi vî karî bikira û ev yek jî ew bi wê erdê ve girê dida û nedihişt ji warê xwe derkeve. Perçeyek erdê wî jî hebû ji bo debara salê. Du lawê wî û keçek wî ya ji çûkaniya xwe de çavekî wê ji ber nexweşiyê şaşî hebû. Malbatek ji malbatên herêmê yên dilkeser bû. Her sibeh barê xwe yî bi xişxiş, morîk û xwarinên cûr bi cûr li hespê xwe dikir û gund bi gund digeriya. Êdî gundiyên derdorê û zarokên wê herêmê giş hînî dengê wî bûbûn. Her ku nêzîkî li gundan dikir, bi rişma hespa xwe digirt û kuçe bi kuçe li nava gund digeriya. Wekî ji karê xwe pir dilxweş bû, bi dengê xwe yê hînbûyî û awaza şîrîn bang dikir, Çerçî hat, çerçî! Werin, werin nepûxan, werin benêşt, werin hêjîran. Bikirin! Werin mewîjên şîrîn, li tu derê din nemaye, welleh nemaye, billeh nemaye. Bi vî dengî zarok ji nava malan derdiketin û li pey wî dibûn rêz. Jin û mêran jî li ber devê deriyên xwe û şibakeyan re li wan peyvên wî yên balkêş guhdarî dikirin. Her ku diçû banga xwe hê xweştir dikir û ji bo balê bikişîne digot, Ev e jiyan. Werin jiyanê. Mistek maye ha, ji zarokên xwe re bistînin. Dilê wan şad bikin bila bikemilin. Wê sibehê dîza bi heman armancê li hespa xwe siwar bû û berê xwe da gundên din. Bi rojhilatê re di ser kulikê bi ser gund ve qulipî bû. Ji ber ku ji şeveqê de rabûbû li ser hespa xwe xilmaş dibû û carinan bi fişîna hespê re ji xew çeng dibû. Dema li xalîbûna xwezayê dinihêrî kêfa wî dihat û hinekî jî ji bo tenêtiya rêwîtiyê dest bi stranan dikir. Bi wê yekê nêzîkî li gundê cîran kiribû. Hê xwe bera besta gundê paş kolik nedabû, dît ku tevgerek di nava deviyan de heye û pistepista mirovan tê. Hinekî saw pê re çêbû û mûyê pûrê wî teviz ketinê. Bi hineke din çend mirovên bi cilên leşkeran di nava toz û gemarê de bi çek xwe bera ser payarekê da û li pêşiya wî sekinîn. Piştî sawa xwe girt, êdî qet netirsiya û xwe ji rewşa xwe ya asayî bêpar nehişt û bi bişirandinê nêzî wan bû. Lewre gelek carî mirovên wiha pêşî lê girtibûn. Gelek caran ew vegerandibûn û gelek caran di van rêyan de bi rêbiran re li hev kiribû. Îcar jî ji xwe re digot, Ma min çi kiriye? Ne min malê kesî diziye, ne min li talanê kesî xistiye û ne min ji mirîşka kesî re gotiye kiş. Lê dema hat ber refê leşkeran ew sekinandin û yekî ji wan stoqelewî zikteşt bi dengekî gur û ziq li çavên wî nihêrî û got, Tu yê bi ku de herî kuro? Mehmed Şerîfê Çerçî bi nizmî peyvên xwe yên ku ji ber kiribû li dû hev rêz kirin. Wellah ez çerçî me. Ez van tiştan ji xwe re li van gundan digerînim. Serleşker guhê xwe neda wî. Destê xwe danî ser aliyekî têrê û bi awayekî gumanî got, Ev çi ne? Ew mewîj in, hêjîr in, sabûn e, pêlîstikên zarokan in. Serleşker hinekî bi hêrs û bi xeyd. Kuro, ev xwarina ne? Berê qomutan, xwarin jî tê de heye ji bo zarokan. Serleşker wekî kîsû serê xwe xist qalikê xwe û got, Ji bo zarokan he? Erê, ji bo zarokên biçûk. Min zanîbû. Min zanîbû tu çi mel'ûn î. Ez zanim tu van ji kê re dibî. Her diçû dengê serleşker bilind dibû. Wekî Mehmed Şerîf di hundirê xwe de bi ser de diçû û digot, Zû dakeve kurê kerê. Mehmed Şerîf bi xeydê wî re xwêdaneke germ girtibû. Kumê wî yê riziyayî ji xwêdana eniya wî şil bûbû. Destên xwe li seqoyê xwe yê qerpalî gerand ku qemçikên xwe pevxe. Ji alîkî jî ji hespê xwe dadiket û bi peyvên tevlîhev digot, Na welleh qomutan, ma çi, min çi kiriye? Serleşker bi çengurê wî girt û daxist erdê. Çavê wî li simbêlê wî yê gur ket. Hê bêhtir bêhna wî teng bû. Destê xwe danî ser simbêlên wî, pê girt û ba da. Ev çi simbêl in lan? Mehmed Şerîfê Çerçî wekî bêhişî xwe got. Ev yê zilaman in, ma çi ne? Hela tu lê binêre. Kuro, ma em ne zilam in? Na. Haşa qomutan, min werê negot. Na weleh, em ne zilam in. Ez ê niha rê te bidim. Hem tilîkên xwe lê kil dikir û hem çavên xwe li derdora barê hespê digerand. Çavê wî li hevsarê hespê ketibû, sê rengên qedexekirî heye. Dîza bi hêrseke mezin bi ser wî de vegeriya. Hey ker lawê keran, ma tu nizanî me ev reng qedexe kirine. Ev reng ne li erd, ne li ezmên û ne li bin erdê divê tune bin. Mehmed Şerîfê Çerçî hê bi peroş û bi lez, Qomutan, welleh min nizanîbû. Welleh ev ji serî de wiha ye. Dema min kirî wiha bû. Serleşker her du destên xwe li qirika wî girt û şidand. Bi barebar got, Divê tu nekirî, temam? Mehmed Şerîf jî bi xelexela qirika xwe re bi zorê got, Temam, temam qomutan. Gundê ku Mehmed Şerîf biçûya nêzîk bû. Zarok jî li bendê bûn ku nepûxan bikirin. Zanîbûn ku dereng maye. Giş li ser sergo kom bûbûn û banga wî wekî lîstikekê çêkiribûn. Li dûra hevdu dizivirîn û bi hev re bang dikirin, Werin mewîjan, werin hêjîran, jiyan e, mistek maye, mistek jiyan difiroşim. Mehmed Şerîfê Çerçî jî di bin piyên leşkeran de di nava xwîn û xwêdanê de ji bo mistek jiyan vedigevizî. Barê wî ji hespê hatibû danîn û ji hev du berawera kirî li erdê bû. Ramana wan ew bû ku wî ceza bikin. Mehmed Şerîf pir li ber wan geriya, lê qet feyde nekir. Serleşkerê bi kîn bi alîkariya leşkerên din dest û piyên wî û piyên hespê wî girêdan. Mehmed Şerîf çiqas kir gazî û hewar jî ew û hesp wekî hev kirin û li wê derê hiştin. Bi qerf û ken paşê xwe danê û çûn. Êdî ne ew karîbû tev biliviya û ne hesp. Li çûla Xwedê ne kes û ne kûs. Carinan bi girî, carinan bi hawar û carinan jî bi gazî di ber xwe de dida. Hetanî sibehê wî û hespê di ber hev dan lê ji ber ku pir zehm girê dabûn nikarîbûn girêkan veke. Hetanî rêwiyên sibehê yên gundan lê rast hatin ew li hespê wî kirin û berê wî dane malê. Dema hate malê jina wî û zarokên wî matmayî, ecêbmayî û bi girî li ser wî kirin hawar. Jina wî hem digiriya û hem digot, Ha ho li min kezî kurê, ha ho li min hêsîrê, ha ho li min pepûka çiya me. Mehmed Şerîf dixwest pir gerxêl çênebe û rehet bisekinin. Lê çiqas wî digot êdî hiş bin ez baş im şîn û girîn bê feyde ye. Lê giriyên zarokên wî gund giş li ser serê xwe kom kiribûn. Ji ber ku gundî li bûyerên wiha, li kuştin û girtinên wiha pir rast hatibûn, qet şaş nedibûn. Lê gişan ji bo alîkariyê hewl didan. Hinekan jî jê re digotin, Ev çend carên te ye ku li te wiha dikin. Ji xwe re li çareyeke bigere. Hinekên fesad jî digotin, Mirov rehet nesekine wiha ye. Lê Mehmed Şerîfê Çerçî jî digot, Min ji bo jiyaneke ku ez û zarokên xwe bê minet bijîn pê ve tiştek nekiriye. Ji xwe jiyana wî ne wekî yê mirovên dewlemendî temahkar bû. Bi wî karê xwe tenê dihat ser. Du sê roj derbas bûn, Mihemed Şerîf hinekî bi ser xwe ve hatibû. Hê nû bûyer ji serî heta binî bi zarokên xwe didan fêmkirin. Qet nedigot ji bo çi jî wiha kiriye. Tenê li ser ku wê çawa ji vê jiyanê bi dûr keve an jî ji vê rewşê xilas bibe, bi zarokên xwe û jina xwe re dikete nîqaşan û difikirî. Li aliyekî jî dîsa dest bi karê xwe kiribû. Ji ber ku hatibû naskirin tu tiştek nedikir jî du sê caran lê wiha dikirin û digirtin. Êdî wekî kelemê çavan bû. Çi demê li dûr gundê wan bûyerek çêbûya mala wî dibû garan. Dîsa rojekê ku dereng hatibû. Jina wî pir bi ser de peyivî û wekî peyva xwe ya dawiyê got, Em ê ji vir herin, êdî tu jiyan ji me re nema. Mehmed Şerîf jî ji kezeba kûr axînek kişand, berê xwe da jina xwe ya çavbihêsir û got, Ji vir pê ve jiyan hê ji me re nexweş e. Jiyan ji me re tune ye. Ma em ê bi ku de herin? Bi Xwedê em ji vir herin ez ê bimirim. Ma ez ê vê hewa xweş, vî erdê ku em lê şîn hatine bi ku de berdim? Em nezan û belengaz. Tu cih û war ji vê derê pê ve tune ye ji me re. Carinan hinek hêsir diketin çavên wî û dîsa dizivirî ser jina xwe û bi dengekî nizm peyv ji ber kiribûn û li nava gundan digot ji wê re jî got, Mistek jiyan difroşim. Werin, werin. Ma qey mistek jiyanê pir dibînin. Dema wiha got, dîsa keserek kûr ji hundirê jina wî hat û wekî ku ji qedera xwe re çêran bikin, kelekel ji hundirê herduyan bilind bû. Bi nêrînên binî kûr, axînên ji kezebê û bi niçeniç, bêyî peyvên ji rêzê fikirandina ji bo jiyana pêşerojê dom kirin. Rojên ku derbas dibûn wekî ezabê qebrê bû ji wan re. Her dem wekî li ser êgir bûn. Hê jî leşker dihatin gund. Hê jî her tim mala wan sax dikirin. Her carê bi berger, bi bersivên derew leşker birê dikirin an bi wan re diçû çend rojê din dihat. Her carê jî tiştek ji zarokên xwe re digot û ew qanih dikir. Lê roja ku wê jiyana wî serûbin bibûya, dema ku pir jê ditirsiya, wê roja ku leşkerekî destên xwe ber bi jina wî biribû, ramanên wî yên neterkirinê ji bin nîve guharandibûn. Tiştê ku qet nedixwest çêbibe, tiştê ku pir jê diqeherî qewimîbû û tedarikên xwe yên barkirinê dikirin êdî. Ji wê rojê û pê ve ji peyvê jî qut bûbû. Êdî hindik bi zarokên xwe re jî dipeyivî. Dinya li serî teng bûbû. Girêkek ketibû qirika wî û dernediket. Zarokên wî û jina wî pir li ber digeriyan, lê nikarîbûn wî bipeyivînin û bikenînin. Dema birêketinê hatibû. Kamyon li ber derî sekinîbû. Qaf û kodên xwe bar kir, mala xwe li ser kamyonê girê da, erz û eyalê xwe da hev û li kamyonê siwar bûn. Mehmed Şerîf dema ku wê birêketana bêhnekê fikirî, çavên xwe li dora xwe li kîsekî naylonî gerand. Ji ber deriyê hewşê kîsekî kevin rahiştê û bi binya malan de ber jêr bû. Zarokên wî û gundiyan gişan bi awayekî matmayî lê dinihêrîn. Ji axa sor bi qasî du sê kulman xiste kîsê û hate li pêşiya kamyonê siwar bû û kîs jî danî ber lingên xwe. Dema bi giregirê kamyonê re birê ket, mirîşk û kûçikên gund gişan wekî deng bi hev dixin, qîjeqîj, wîjewîj kete nava wan. Lê wî qet li gund nedinihêrî û nedipeyivî. Serê wî di nava her du destên wî de û dest bi êşa xwe kiribû. Ya pir hêsir dibarand jina wî ya diltanik bû dîsa. Du rojan û şevekê bi rê de çûn. Dema ku bêhna welat wenda bû û xerîbî jê ve xuya bû, hê nû hêsirên wî niqut bi niqut hatin xwarê. Di van her du rojên bi rê de jî çend peyvên bêwate pê ve tiştek ji devê wî derneket. Wekî mirovên here ber sêdarê û peyvên wî yên dawiyê jê bixwazin. Bersiva ajovan ku jê re gotibû, Mirov têkeve dawetê divê mirov xwe kil bike. Bi du peyvan da. Dawetên me jî ne wekî yê alemê ne. Ma tim şer ji me re dawet e qey. Di daweta rastîn de em ê çi wextê xwe kil bikin? Kamyon li ba xaniyê ku berê kirê kiribûn sekinî. Mirovên wê taxê giş lê kom bûbûn. Her yekî ji alîkî alavek dikişandin. Lê kesî ji wan jî nedigot hûn ji bo çi ji gund derketine. Tenê digotin hûn bi xêr hatine û alî wan dikirin. Ji xwe giş xwedî heman qederê bûn û di metropola Îzmîrê re derketibûn. Kêfa zarokan dihat ji ber ku hatibûn cihekî biyan û tije erebe. Ew westandina du rojan bi van nexuya bû lê bi şaş û metalî li zarokên dûra xwe dinihêrîn. Pir dem derbaz nebû ew awirên wan î xerîb wenda bûn û bi zarokên wekî xwe re dilgerm bûn. Piştî ku alavên xwe bi cih kirin, ew kîsê axa xwe xist di bêrîka dolabê û kilîta derî xiste bêrîka xwe. Ji du sê rojên mêvaniyê pê ve diviyabû ku Mihemed Şerîf Çerçî karekî ji xwe re bibîne û bibe karker. Bi saya nasan di kargeheke fayansan kar ji xwe re dît. Çiqas pereyên didanê hindik bû jî di vê gola koçberiyê de ji xwe re dişikirand. Digot qey her ku dem di navberê keve ew ê welat ji bîr bike. Lê ew helwesta gelê wê derê û jiyana wan qet ji bîra jiyana gund ve nediçû. Roj û şev lê giran bûbû. Jiyan jê re wekî ezab bû. Her diçû hê bêhtir di hundirê xwe de dipiçpiçî û hê pir dev dihate girtin. Her tişt jê re biyan. Kar bêxwê, pere bêxwê, nan û av bêxwê bû. Ku mêvanên wî qala welêt dikirin jî pê nexweş dihat. Pê pir sivik dihat. Ji xwe li jiyana wan a her dem li hewa dinêrî û bêpergaliya mirovan ew dîn dikir. Tev ku qala têkoşînê dikirin û porê serê xwe radikir. Her tişt wekî qalikê vala bû jê re. Hişê wî diçû newalên çiyayên dûra Mêrdînê, ne serî û ne dawî, birêveçûna di ber çeman re, bêhna darên mazî û ber û hevdana kuvarikan, di bihara şilû de derbasbûna mih û bizinan di ser avzêmkan re kêfa wî hildidan. Dengê wî yê mistik jiyan difiroşim û qîreqîra zarokên di dûrê kom dibûn hê jî dihate guhên wî û wekî cardin ûlan didan geliyan û wî dengê bedena wî her tim diricifand. Her ku diçû ji mirovan bi dûr diket û her ku diçû hinekî din bêdeng dibû. Êdî hinekan digot Mihemed Şerîf aqil berdaye, hinekan digot nexweş e. Lê wî jî di hundirê xwe de digot, Ev dîn in. Tiştekî tenê ew bênfireh dikir û bi jiyanê ve girê dida mabû. Her ku ji kar bihata malê pêşî deriyê dolavê bi hisret vedikir û kîsê axê datanî ber xwe. Bi saetan lê dinihêrî. Ew ax dibû mejî û dikete serê wî. Dibû xwîn dikete nava rehên wî. Dibû cixare û dikete nava tiliyên wî, dibû xewna şevên biyan û dihate ser balîfa wî. Te digot qey çavên wî hê pir ronî dibû dema li axê dinêrî. Bi şabûna axê re zarokên wî dihatin bîra wî. Bangî wan dikir û ew maçî dikirin. Êdî zarok jî hîn bûbûn dema bavê wan kîsê axê datanî ber xwe, wan jî şekir û nepox jê dixwestin. Jina wî jî piştî nihêrîna wî ya axê şîv datanî ber wî. Duayên xwe jî dema ax li ber bû dikirin. Qutîkek li ber xerat çêkiribû. Yeke bi qufle. Dilê wî bi dulavê tenê rehet dibû. Piştî şabûnê dixiste wê qutîkê, dîsa dixist dulavê û ew jî qufle dikir. Mistek axa sorxwîn bû jiyana wî. Dîlan û şahiyên taxê qet bala wî nedikişand. Şadî û şahiya wî ew bû. Heke bibûya wê destmalek destê xwe xista û li dûra wê axê dîlan bikira. Rojekê kîsê axê xiste destên xwe û çû ba dikandarekî. Kîsê xwe danî ser mêzinê. Axa wî çar kîlo û sêzed gram derketibû. Mirovê dikandar pir şaş mabû û bala wî kişandibû. Lê wî qet guh nedida kesî. Giranbûna axa xwe jî fêm kiribû êdî. Digot ez ê êdî her meh biwezinînim. Dilê wî hebû ku qirş û bi xwişkên nava wê derxe lê destê wî lê nedigeriya û digot, Ax, bê qirş û qal nabe. Tevlî wan qirşan, tevlî wan bi xwişkan hê xwezayî û bêhna wê jî hê xweş bû jê re. Wê şevê dîza bi heman xem û xeyalan raketibû. Tirsa wê jiyanê, tirsa tengezariya ji warê xwedûrketin hatibû xewnê dîsa. Dîsa zarokên xwe dihatin pêşiyê û dîsa banga wî ya mistek jiyan e, nemaye, bikirin, bilêvkirin wî re bi deng bûbû. Bi wê yekê re di xwêdanê de vedigevizî. Di kurbûna xewê de bi şeheşeha dengê biyan re bi xwe hesiya. Dengê têlsiz û piyên bi tirkî hundirê malê tije kiribû. Polîs ketibûn nava malê û wekî her demên xwe alav giş sax dikirin û tevlî hev dikirin. Lê van tiştana qet ew nediêşand. Çavên wî tim li dûlavê bû. Ricifa girtibû bedena wî, radipelikî mejiyê wî û çavên wî her diçû sor dibûn. Pir nema polîs ber bi dolabê ve jî çûn. Dema polîs ber bi dolabê ve çûn gum gum ji nava dilê wî hat. Hêrsa wî gur bû. Tariyê xwe bera ser çavên wî dabû. Destên wî bi kulmik li paş wî girêdayî û dikira ku hevdu bixwarana. Tew ku kilîta dolabê jê xwestin. Çavên wî dikira ji serê wî baz dana. Girêkek wekî keviran kete qirika wî û çîrkeçîrka diranên wî her kes bi peroşiya wî hesandibû. Ji xwe polîs jî ji xwe polîs jî pir li bendê kilîtê nesekinîn û deriyê dolabê şikênandin. Bi degên şikirandina derî re alavên êgir di ser serî re diqulipîn. Dest û piyên wî wekî hêlekanê diricifîn. Dengê qêlina zarokan û îskeîska jina wî qet nediket guhên wî. Tenê dengê qotikê ku ji destên polîsan de ketibû guhên wî perçe kiribû, cegera wî guvaştibû. Yekî ji wan bi dengê tije hêrs, Hah, ya em lê digeriyane ev e. Mehmet Şerîf êdî xwe zeft nekir û bi dengekî bêhemdî xwe got. Çi ye ya hûn lê digeriyan? Axa min e law, jiyana min e law. Xwîna min e, sebra min e. Yekî got, Eroîn. Hişê wî tevlîhev bû. Bi dengê xwe yê herî bilind got, Eroîna çi law? Ew axa min e ax, ax! Polîsan tiştek jê fêhm nedikir. Destên wî xistin qeydê û axa wî di destê wan de di wê şeva tarî derî li wî û axa wî qufilandin. Zarokên wî li dûra diya xwe kom bûbûn. Piştî demekê cîran jî li wan kom bûn. Ji ber ku girtin di serê gişan re derbas bûbû, giş ketibûn hewldana dilxweşkirina wan. Lê yên ne di malekê de bin, nizanin hewalekê. Tenê wan bi rewşa xwe û sermiyanê malê zanîbûn. Mihemed Şerîf çavên xwe di bin betûna çardîwar de vekir. Başûkeyên li hewa disekinîn. Çivîkên li dûra wî diçûn û dihatin. Dengê berxik û barana ku li pelê daran dikir. Mija ku li dûra keleha Mêrdînê kom dibû. Bêhna axa sor, xwime xwima çem, hoke hoka şivanan ku olan li geliyan dikir û bayê fîzefîza giş li vê hucreya teng bi Mihemed Şerîf re bûbûn heval. Ji nişka ve hişê wî hate serê wî û bi lezgînî li dûra xwe nihêrî. Ente enta ji ber birînan ku nedikete guhên wî jî sekinî. Xofeke mezin kete dilê wî. Wekî parçeyek ji kezeba wî qetiya be, wekî tiştek ji bedena wî kêm be, dixwest rewşa xwe fêm bike. Lê tiştek nedihate bîrê. Dema ku bi carekê axa wî hate bîra wî, hêdî hêdî hêsir ji çavên wî herikîn nav dev û diranên wî. Fêm kir ku axa wî jê qetandine û ew bi termikî xistine nava dîwarên beton. Wê demê jî dengekî bi xîzexîz ji qirikê derdiket, digot, Axa min bidine min. Ew axa min e. Ew mistek jiyana min e. Nizanîbû çend saet e ku li wê derê ye. Tenê her diçû bêsebir dibû. Tiştek tune bû ku xwe pê biştexilîne. Lê bi xirtexirta di bin textê wî de xwîn lê sar dibû. Textê ku di bin wî de bû çar tiliyan ji erdê bilind bû. Tiştek di bin de diçû û dihat. Tiştekî wekî ku dîlan dikir. Bala wî giş çû ser wî dengî. Guhê xwe danî ser text, guhdarî kir. Carê digot xirt xirt û disekinî. Fêm kiribû ku mişk e. Di wê hucreya ku ew tenê tê de ye, wekî ku hevalek jê re çêbibe û êdî wekî pê şa dibû. Heta ku hinekî wekî zebaniyan jê re xwarina wekî virşiyê tanî an jî mîza wî bihata û wan kesana bi çengûran bigirtana û bibirana daşirê xwe bi mişk diştexiland. Dema wî xwe tev dida, mişk xwe dixist quncikê xwe û disekinî. Dema mişk xwe tev dida, îcar ew disekinî û lê guhdarî dikir. Êdî carnan bi saetan li benda mişk dima. Dema dereng dihat bêhna wî teng dibû û bi kulmikan li text dixist. Jiyana ku li ber dengê çeman, li ber dengê çivîkan derbas bûbû, êdî li benda liv û dengê mişk bû di hucreya sar û tarî de. Du giyanwer her yek bi awayekî ketibûn binê betonê. Tu kes û tu rewş nedihate ser bala wî. Tenê ew mişk û caran axa wî jî dihat bîrê û wekî lorîkan digot, Axa min e, jiyana min e, mistek jiyana min e, bidin min. Carinan hawar ji mişk jî dixwest û digot, Mişko, ji min neqete. Êdî bêyî te sebra min nayê li rûyê erdê. Îro tenê tu mayî nêzîkî min. Çend rojan bi vî awayî jî derbas bû dema wî. Lê demeke dirêj bû ku deng ji mişk nedihat. Pir ket fikaran ku mişk çima nehatibû. Rabû û xwe da qoziyê. Text bilind kir, çavên xwe li mişk gerand. Ku çi bibîne? Mistek axa sor û di bin textê de komkirî. Bi carekê text ji dest de ket û hêdî hêdî xwe bera erdê da. Bi ricifandina piyên xwe destên xwe da ber rûyê xwe û sekinî. Fêm kir ku ne mişke jî, xilt e. Bi kelogirî li axa ku xilt kom kiribû nihêrî fikirî û got, Hey bê Xwedêyo, te ji ku anî ev axa min e? Lê, lê çima wisa rengê xwe guheriye? Çima bêhna nexweş cê tê? Te çi kir xiltê mel'ûn? Ka, ka qirş û bixwişkên te? Ka bêhna te? Çi bû ji te jiyana min? Belasebeb negotine, dijminê te mişk be jî hesabê wî bike bavo. Polîsan kîsê axê li quncikekê hiştibûn. Bi rojan li ber qulika xilt mabû û xilt û mişkan ew ji hev berawera kiribûn. Her kulmek li ber qulika mişk û xiltekî de kom bûbû. Hinek jî para xiltê hucreya wî ketibû. Ew di bin dîwarê betonî de girtî û axa wî jî Ji alî giyanwerê herî pîs ve parî parî bûbû. Mejî lê dihat guvaştin. Her ku text bilind dikir û li axa xwe dinihêrî, wekî hûrsan bi ser sera de were, zingînî ji serê wî dihat. Qîrîna wî, birîna wî ji çar dîwaran pê ve nediçû tu kesî. Ev yek digot û dibiland. Qey kesekî min tune ye, qey dengê min naçe kesî. Lê carinan digot. Diya min ji min re digot, guhên erdê jî hene. De ka, ma çima deng naçe kesî? Êdî mişk jî li ber çavan reş bûbû û digot, Min digot qey mişk e û ez pê şa dibûm. Min digot qey nava van dîwaran de hevalek ji min re çêbûye. Lê ya Rebbî, ew jî te ji min re zêde dît. Qey her kes, her giyanwer ji bo xwe tenê dijî. Kê kir kê, kê bir kê? Qey wiha ye. Tu hêza jiyanê pê re nemabû. Roj û şev bê hêjmar derbas dibûn. Carinan bêdengî bi hingizên polîsan xira dibû. Yek hildihat, yek dadiket. Serê wî tije ûtik bûbûn. Her ûtikekê janek didan bedena wî. Porê wî evolî, riha wî wekî ya dîna bûbû. Çavên wî, devê wî, destên wî bi birîn bûn. Dîsa peyv ji bîr kiribû. Tu tiştek ji polîsan re nedigot. Çavên wî tim li xew bû. Giran bûbû, xemsar bûbû, pûşman bûbû ji jiyanê. Rihek ku wî bi jiyanê ve girê bide jî nemabû. Bêhêvî wekî termekî li ser text bû. Çend rojan polîsan ew ji bîr kiribûn û bi şev û roj razayî bû. Xewnên tevlîhev didîtin. Kurê wî dihat xewna wî û jê re digot, Bavo, min û diya xwe bêriya te kiriye. Bi vê gotinê re çengî ser xwe bû. Bi çeng bûnê re serê wî li dîwarê hember wî ket. Çirişk ji ber çavan çû. Wekî ji xeweke hezar salan rabe xwe sivik dît û hişê wî li serî bû. Matmayî li dîwarê hucreyê dinihêrî. Çavên wî li rûniya ku di dîwêr de xuya dibû ket. Zîq li rûniyê nihêrî. Çû, çavên xwe da ber qulîkê. Li derve xaniyên xerabûyî, zindana xerabûyî, mirovên bi peroş û çar dîwarên hucreya wî tenê li ser piyan û awazên tevlîhev ji derve dihat. Lê ew awaz bi awayekî din dikete guhên wî wekî berê wî têkeve gund. Bi şirandinekê girt ser rûyê wî. Germiyeke bi peroş laşê wî ji kur dericifand. Zimanê wî liviya û ew jî bi kelogirî tevlî wê awazê bû. Kulîlkên welat sor bûn, bilbil bi gulan şa bûn.